Dema xweş bibînerên hêja, îro heştê Adarê ye, roja jinan ya cîhanê ye. Rojeke ji bo jinên ku bi xebata xwe ya pir zêde wêrekî û şarezayiya xwe di her aliyê jiyanê de ye ku cîhanê diguherînin. Ev yek îro weke semboleke li ser ekranên xwe de jî me dît di tevahiya rojê de ya bultenên me, dosyeyên me, bernameyên taybet, rojeva taybet, dosye, weşanên zindî yên ku ji bo rojê hatin lidarxistin de jî hevkarên me yên jin li pêşiyan bûn, li ser ekranan bûn û ev roj bi we bînerên hêja re parve kirin û bi rastî guhdarkirina nûçeyên ji wan her gavê hêz û baweriyeke taybet dide. Ez jî aliyê din ve îro êvarî bi nûçeyên saet heftan li pêşberî we me lê îro Li vir bûm bi rastî bîranîneke taybet e ji bo min, ji ber ku cîhan di jinan de bi jinan re dadperwertir dibe, bihêztir dibe û hêvî zêdetir dibin. Ji bo vê yekê jî Roja Jinan a Cîhanê li hemû jinên cîhanê û bi taybet li jinên li Kurdistanê pîroz be û piştî vê navberê em ê bultena xwe pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja me got îro heştê Adarê û bi boneya rojê jî bultena me bi awayeke giştî di çarçoveya heştê Adarê de ye lê di nava heştê Adarê de jî gelek peyamên cihêreng û yên hêja derketine. Em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Destpêkê em ê ji herêma Cizîrê dest pê bikin. Îro heştê Adarê roja jinaniya cîhanî bû. Di vê rojê de Rêber Apo destpêkê peyamek taybet şand û têkoşîna azadiya jinan silav kir di peyama xwe de. Rêber Apo got, Pêwist e em sedsala 21emîn bikin sedsala jinan. Köklü ilişkide bulunan yoldaşların çabası aynı değerde ve takdire şayandır. 4. Rêber Apo bi peyamekê diyar kir ku şertê bingehîn yê civaka demokratîk têkiliya wekhev, demokratîk û azad a bi jinan re ye. Di heman demê de bal kişand ser paradîgmeya modernîteya demokratîk û zanista jinan ku bi navê jinolojî tê zanîn. Şertê gihiştina civaka demokratîk têkiliya demokratîk û azad a bi jinan re ye. Pirsgirêka azadiya jinan, pirsgirêka herî girîng a serdama me ye. Pêwîst e em sedsala 21ê bikin sedsala jinan. Di peyama xwe ya bi boneya rojê de Rêber Apo her wiha got. Pergala kapîtalîst jin dike hêmanek ji pergala îstîsmarkirinê. Di pergala kapîtalîst de jin hatiye veguherandin bo şahbanûya metayan. Li ser vê bingehê di peyamê de Rêber Apo bal kişand ser têkoşîna jinan û şîdeta li dijî jinan. Ev rewş ne tenê sûcên takekesî ne, lê belê dewamkirina zîhniyeta mêrperest a dîrokî ye. Ev rêza jinkujiyan di rastiyê de qirkirina jinan e. Rêber Apo her wiha got, Jiyana azad tenê bi komunalîzmê û bi rola pêşeng a jinan dikare were avakirin. Ji komîna jinan bigire heta aborî, perwerde, çand û ekolojî di hemû warên jiyanê de rola avaker a jinan girîng tê dîtin. Jiyana azad a civakê bi avakeriya jinan ve girêdayî ye. Di peyamê de bal hat kişandin ser felsefeya Jin Jiyan Azadî û wiha dewam kir. Jin dikarin aştiyê, demokrasiyê û jiyana nû ava bikin. Jin êdî ne şahbanûya me teyan e, xwedawenda azadiyê ne. Rêber Apo di peyama xwe de heştê Adarê pîroz kir, têkoşîna jinên azad silav kir û ji hemû jinan re serkeftin xwest. Peyam bi dirûşmeya bûye sembola tevgera jinan, Jin Jiyan Azadî bi dayî bû. Belê her îro bi boneya heştê Adarê jinan peyama heta serbestberdana dîlgirtiyan dê têkoşîna me dewam bike dan tevahî jin û malbatên dîlgirtiyan bi vê daxwazê îro daketin qadan û bi dirûşmeyên banga serbestberdana dîlgirtiyan kirin. Jinan gotin eger niyeteke hikûmetê ya lihevkirin û entegrasyonê rast be dê dîlgirtiyên me serbest berde, her wiha jinan teqez kirin ku bi israr û têkoşîna xwe ew ê dîlgirtiyên azad bikin û cîhaneke ewle ava bikin. jiyankirinê hene. Elaqeya zêde û pirsên rêhevalên jin û yên dostan bi awayekî vekirî min ber bi lêgerînên nû ve Yekî herî pir jin dibe qurban tê de. Herî pir bedela wê ya giranbuha jin dide. Ji ber her derî pêşengtiya vê sedsalê jin dike. Ji bo wê ev berxwedanî me hemû sahên cîhanê jî dît, me li Kurdistanê. Eger herim dimirim, xwîna min tu qet negirî. Darî berxî qet negirî, darî qet êşîm bi her du ez. Me tecrîbeyekî mezin ji bo jinên Sûrî û ji bo pêşeroja Sûrî, ji bo ku mirovahî di jiyanekî azad wek hev de jiyan bikî, 13 sal e di nav sîstema Rêvebiriya Xweser karîbû ku wê tecrîbe bibe tecrîbeyekî Sûriyekî demokratîk, Sûriyekî azad, Sûriyekî wek hev. Lê belê bi pîlanên qirêj, bi leyistikên ku naxwazin aramî, îstiqrarî, wekhevî li ser herêmê me werin meşandin, xwestin ku vê herêmê dagir bikin. Xwestin ku vê projeyê vala derbixin. Ji ber ku ev proje bi pêşengtiya jina azad e. Ev proja me projeya ku bi felsefeya jin jiyan azadî tekoşîn kir, bi felsefeya ku jin jî dikare pêşengtiya cinsê xwe bike û dikare pêşeng. Em dibêjin bila kêlîkî berî kêlîkî esîrê me bidin me, berdin. Bila şehîdê me Cinazê şehîdê me bila bidin me. Em vê dixwazin û em kêlî kêlî em ê têkoşîna xwe bilind bikin heta ev daxwaza me pêk tînin. Ev derfet û ev erdîye çê bibe ku milet vegerê jiyê xwe. Milet di koçberiyê de gelek êş û zehmetî kişand. Dibê gelê me vegerê ser warê xwe. Ev hêz weke fermî. Belê bînerên hêja, îro li Rojavayê Kurdistanê heştê Adarê bi rengeke cuda hate pêşwazîkirin li Qamişlo. Jinan bi malbatên dîlgirtiyan re banga bilindkirina asta têkoşînê ji bo serbestberdana dîlgirtiyan kirin. Bi sedan jin û malbatên dîlgirtiyan xwestin êdî zarokên wan bêne berdan. Îsal heştê Adarê cuda bû. Ne bi kêf û şadî bû, lê bi bilindkirina asta berxwedanê û daxwaza mafan bû. Lawkê min ji pazdehê mehê çû Dêr Hafir. Hevdehê mehê rîsale ji min şand ku gova em bê xwe vekişênin û ji hingî de winda ye yanî ka bi çi heqî ev ev xort girtine ev ciwan girtine. Em dawa tişkî nakin em dawa zarokê xwe dikin. Ez Siyamed dixwazim. Siyamedê min li hefsa Meyadîn Saraya de yî. Ev di mehî wî girtî yê. Û hayê me jê tune yê û ez layê xwe dixwazim, ez hêviyê û recê ji wan dikim. Bi pêşengitiya Kongra Star îro hemî jin û malbatê dîlgirtiyan kom bûn û banga serbestberdana zarokê xwe kirin. Di roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jin de banga têkoşîna ji bo azadkirina dîlgirtiyan kirin. Felsefa Jin Jiyan Azadî em ê destkeftiyên şoreşa xwe biparêzin ku îro li vê qadê li bajarê Qamişlo tevahî jin, tevahî malbatên girtiya û malbatên şehîda kom bûne helwestê xwe li beramberî tevahîn êrîşên ku li ser civaka me, li ser jinê me tê meşandin dixwazin dengê xwe bilind bikin, dengê xwe bikin yek deng ku di wê rojê de roja tekoşîna jina em bilind bikin. Doh Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokrat Qesedê Mezlûm Ebdî li gel Komîteya Malbatê Dîlgirtiyan civiya. Li gorî Fermandariya Qesedê 1070 dîl ji sivîl û eskerî niha di nava destê hikûmeta demkî ya Şamê de ne û tê payîn ku di nava vê heftê de grûpeke dîlgirtiyan werin berdan. Malbatê dîlgirtiyan li benda cîbicîkirina xala girîng ya peymana 29ê Çile û çav li rêka zarokên xwe ne. Belê bînerên hêja me got heştê Adarê îsal li Rojavayê Kurdistanê bi rengeke cuda tê pêşwazîkirin. Di heştê Adara her salê de jî jin soza xwe ya parastina destkeftiyên jinan û xwedîderketina li nirxên wê dubare dikin. Yekenên parastina jin YPJ bi vê sozê îro li bajarê Hesekê toraneke leşkerî li dar xist û serdana goristanên şehîdan kir. Fermandara Giştî ya YPJ'ê Newroz Ehmed Ji kanala me Ronahî TV re jî li wir axivî û got, Jin tu carê ji aliyê hêzên desthilatdar ve nehatine parastin, tenê jin divê bi xwe parastina xwe bikin, avakirina YPJ'ê jî bi vê armancê bû û her wisa bimîne. Na na. Çawa ku şoreşa me heta niha bû şoreşa jinê di tevahî Sûriyeyê de esas di cîhanê de jî wisa hate pênasekirin. Ev bi tekoşîna jinê bû, bi bedêlên giran bûn. Ê niha vî dixwazin wekî ku va lihevhatin çêbû, êdî aramî çêbûye her çiqasî hîna di vî warî de Nezelalbûnekê hebe jî jin dikare di xebatê din de cihê xwe bigire. Lê me dît tekoşîna hevpar ya jinan ger ku nebe, rêxistinbûyîna me nebe, em pêşerojê de jî wê dîsa tune werin hesab wekî ku li gelek deverê din yên cîhanê jî û di dîrokê de jî wisa kirin we şer kir, we parast temam saeta we xweş qediyaye. Lê garantiyekî vê tune ye. Ti damaneta ya mîro dimê ne temsîliyeta siyasî de, ne di rêvebiriyê de û ne jî di ewlekariyê de. Yanî ewlekariya xwe heta niha ji me her wisa got. Sebebê ku YPJ hat avakirin jî ku em dêjin em ê xwe biparêzin çimkî heta niha tu kesî me neparastiye û wê neparêze jî. Ji xwe em vê bendewariyê de jî nînin ku ew ê me biparêzin. Incex em bi xwe hebûna xwe karin biparêzin. Ji bo wê yekîniyê. Her li Kobanê jî jinan dan zanîn ku heştê Adarê roja berxwedanê û têkoşîna li dijî neheq û zordariyê ye û gotin, Berxwedana jinan di warên cor be cor de lêgerîna azadî û demokrasiya rastîn de gihiştiye lûtkeyê. Her wekê anîn ziman ku pêwist e jin xwe baştir rêkxistin bikin da ku destkeftiyên şoreşê biparêzin. Jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Ev şerê qirêjî ku tê meşandin bajaran wêran dike, gunda wêran dike, gelan koçber dike, berê wana dide koçberiyê. Em bi navê we em dibêjin hemû jin pêwîst e. Belê ne tenê li Rojavayê Kurdistanê li seranserê cîhanê roja heştê Adarê hatiye pîrozkirin. Em ê beşên din yên Kurdistanê jî bidin û piştre jî nûçeyeke me têkildarê cîhanê heye lê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi boneya rojê li gelek bajaran şahî û çalakî hatin lidarxistin. Jinan bi coş û enerjiya xwe qad xemilandin û bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî dirûşme gotin. Her wiha li ser girîngî û wateya rojê li qadan axaftin hatin kirin. Rojhelat Apo serokê welat Bakur Başûr Rojhelat Apo serok. Têkoşîna jinan bijî têkoşîna jinan. Kesên me lê Cizîrê ronî kir riya wan evîna me muzînê geş kir berxwedan. Belê bînerên hêja di wextekê de li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Kurdistanê pêşwaziya ji bo heştê Adarê bi vê awayî de kam temaşe bikin li cîhanê heştê Adarê çawa hatiye pîrozkirin. Sandy, une adolescente, une femme. Alexandra. Sengere ma xiyaban duşmenê ma taliban. Sengere ma xiyaban duşmenê ma taliban. Nan kar azadî. Nan kar azadî. Tehsîl kar azadî. Tehsîl kar azadî. End gender apartheid in Afghanistan. End gender apartheid in Afghanistan. Berê bînerên hêja û dîmenên li Efxanistanê bûn ku jinan tevî zexta heyê jî çawa ev roj pîroz kiribûn. Nûçeyeke me ya dawî têkildarî heştê Adarê heye ne tenê heştê Adarê têkildarî hem heştê Adarê û hem jî berdana dîlgirtiyan a ku ew jî endama Fermandariya Giştî ya YPJ Rohlat Efrîn li Almanyayê ye îro li bajarê Bonn bi gel re civiya. Rohlat Efrîn li wir jî got mijara wan yên sereke vegera Koçberan û berdana dîlgirtiyan e di vê çarçoveyê de hevdîtinên wan li gel Şam û aliyên peywendîdar jî dewam dike. Rolat Efrîn roja heştê Adarê li tevahiya jinan pîroz kir û diyar kir ku îro bi berxwedana jinên Kurd a bêhempa ev roj bûye semboleke li tevahiya cîhanê. Rolat Efrîn diyar kir ku naskirina gelê Kurd bi berdêlên giran û berxwedaneke bêyî navber hatiye qezenckirin. Rolat Efrîn ragihand ku pêşineya wan ya bingehîn di serî de Efrîn, Serêkaniyê û Şehba vegera biromet a gel e. Di vê çarçoveyê de hevdîtinên wan bi Rêveberiya Şamî û hêzên peywendîdar re dewam dikin. Rolat Efrîn bang li her kesê kir ku bi xurtî xwedê li Newroza Frankfurtê ya îsal derkevin û got, Berxwedan û pîrozbahiyên Newroza îsal ji salên borî pir cudatir û watetir e. Ez bang li tevahiya gelê me dikim ku beşdarî vê Newrozê bibin. Belê bînerên hêja ev beşeke sereke bultena me bû ku me têkildarê roja heştê Adarê pîrozbahî û peyamên ku derketine bi we bînerên hêja re parve kir. Lê di dewamiya bultena me de jî gelek nûçe yên têkildarê herêm û Kurdistan û giştî cîhanê hene ku yek ji wan jî îro li parêzgeha Hesekê Nûredîn Ehmed şandeyeke Serokatiya Hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê ku bi şopandina dosyaya koçberan re mijûl bûye pêşwazî kir. Di civînê de her du aliyan de dosya vegera koçberan hate nîqaşkirin û biryar hate dayîn ku 400 malbatên Efrînê sibe berê xwe bidin warê xwe. Li gorî wê civînê di dê sibe saet heftê siharê karwaniya yekemîn ji çerxeriya panorama ya li gorî parastineke ewlehiyê a li Hesekê birê bikeve. Do ji rêveberê asayîşê Siyamend Efrîn ev agahî belav kiribû û destnîşan kiribû ku xebatên wan dewam dikin da ku tevahiya koçber li cih û warê xwe vegerin. Efrînê ev bernanceyê ku ji bo vegera we li bajarê we li malê we em hêvî dikin bi xêr û silamet siba destpêka sibehê bikevine rê de û bi silametî bigihîne malê xwe û were gelekî bi hêvî bin û rojên werin ê gelekî xweş bin û kes ji miletê me yê Efrînê kes namênin koçber ê vegerên mala xwe bi xêr û silamet bi alîkariya tevahî sazîn û însanên manî yê bi ew ser çavê me û ser serê me. Belê bînerên hêja yek ji nûçeya ku herî zêdeya sereke ya ku niha me bi we re parve kir têkildarî vegera koçberan a ku yek ji di çarçoveya xalên peymana 29 çileyê de derbasdar bû û ji wê rojê heta niha êdî vegera koçberên Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî û li herêmên din yên Sûriyeyê de wê kengê dest pê bike yek ji mijara herî sereke bû. Me got wê sibe ev karwana destpêkê ya koçberên Efrînê li cih û warê xwe vegirin. Em ê agahiyên herî dawiyên têkildarê vê yekê û bi taybetî vê yekê atmosfereke bi çi awayî li nava koçberan daye avakirin jî ji nûçegihanê xwe Mihemed Badirî hîn bibin. Mihemed şeva te xweş be. Belê Serdar, şeva te û ya hemû temaşvanan xweş be. Belê Mihemed, me got bi taybetî ev demeke dirêj e, çavê hemû koçberan li wê yekê ye ku gelo vegera li cih û warê xwe wê kengê dest pê bike. Têkildarî vê yekê çi agahî li gel te hene? Serdar yanî demeke nekine, demeke dirêj e, neh sal bê navber ku xelkên me yê Efrînê ji ber êrîşên dagirkeriya Tirkiyê ku bi darê zorê ji Efrînê derketin, perîşan bûn li her devera ema bêjin li herêma Cizîrê, Qamişlo, Dêrik û Tirbespiyê û tu Hesekê bigire heta tu bigê aliyê ber avê, bêguman li van bajaran hatin bicîkirin. Ji xwe bi taybet di nava vê gavên ku tê avêtin di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta demkî de ku ew bû xala vegerê bû ya ku ne tenê xelkên me yê Efrînê, xelkên Serêkaniyê jî li benda vê rojê ne ya ku sibê li gorî. Plana ku hatiye ragihandin di navbera her du aliyan de ku wê bêtirî 400 malbatên me yê Efrînê ku dê gava yekem be ku bi awayekî fermî di navbera her du aliyan de dê ji Hesekê ji çarxereya Panorama ew ê berê xwe bidin Efrînê. Li gorî agahiyên ku di dest me de ev piraniya van 400 malbatan ji bajarê Qamişlo ne, her wiha çend malbat yên ji bajarê Hesekê ne, yanî bi taybet Hesekê bêtirî hezar malbat ku di bajarê Hesekê hatine bicîkirin. Ji xwe ez niha li deverekê me ku hema bêjin hemû avahiyên ku li dor min xelkên me yê Efrînê hatine lê bicîkirin ji ber wê jî min xwest ez kêfxweşî yan helwesta ku xelkên me yên Efrînê bi taybet yên ku li vê dimînin ew çawa vê rojê dibînin, hêviya wan çawa ne. Dayikek li vir bi min re ye, were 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 avê dira hûn bi xêr hatine. Sax be. Niha berî weşanê ku min bi rastî dixwest ez bizanim yanî neh sal Dibe ku piraniya zarokên we yê çêbûn ku li vê dira jî hatine dinyayê. Hûn çawa dibînin? Hûn li hêviya rojekê vegerê bûn. Ev roj jî sibe ye ku bêtirî 400 malbatên me yê Efrînê wê vegerin di bin çavdêriya hêzên asayîş û hêzên ewlekariya hundirîn ser hikûmeta demkî de. Hûn vê rojê çawa dibînin? Bi rastî vê rojê em serbilind dibînin, em vê rojê kêfxweş in. Bi rastî em îna nakin sibe veyê ji ber em vegerin Efrînê ser axê xwe. Yanî ne bî rojek ne bî du roj em ji axê xwe derketine. Belkim 2080 de em ji Efrînê derketine û her tim her şev me digot kînga em ê vegerin Efrînê, em ê vegerin ser axê xwe. Me îna nedikir em vê rojê bibînin. Bes hedefê me û xwestekê me ji hemû milet meselen ji hemû dewleta em dixwazin asayîşê me jî bi me re bê. Em vegerin ser axê xwe hur û em ê herin di Efrînê de ciyan bikin. Em ne bi tenê yanî em herin Efrînê ciyan bikin. Em dixwazin hêzê me wek asayîş bi me re bê em jî herin em zanibin hev axê me ye. Em serbilindî jiyan bikin. Ne em di bin destayê hikûmeta Sûriyê de em jiyan bikin. Em dixwazin wekhevî hebe û hikûmeta Sûriyê û asayîşê bi hev re be û em jî derbazê Efrînê bibin. Bi rastî demê em ji Efrînê derketine zarokên me biçûk bîn hûr û zarokên me mezin bîne. Em ji Efrînê hatin Şehba, Şehba em hatin Tebqa û Reqa û hûr û jî em li Cizîrê jiyan dikin. Bes wek sibe de em ê vegerin Efrînê, hev hilmê me miletê Efrînê ye. Em jî bi hevala re bi rêxistinê re bi miletê Sûriyê bi giştî re em dibînin hir û ji me re serkeftinek e. Hir û em ê vegerin Efrînê, hir û em ê erin ser guristana şehîdên xwe û em ê axê Efrînê gerek em maç kin. Gelek spas, hêvîdar im ku hûn di zûtirîn dem de bigihîn Efrînê. Înşallah, înşallah. Aqîbet li hevalên me û serê kaniyê be û girê spî be jî. Vegerin. Sax be. Belê Serdar dayikeke Efrîn e bi rastî yanî peyama wê ew e ku peyama xelkên me yê Efrînê tevahî ye. Çi xelkên Serêkaniyê jî koçberên Serêkaniyê ne jî ku bi rastî veger kêfxweşiyeke mezin xistiye dilê wan. Helbet neh sal demeke dirêj e. Weke got zarokên wan li vir çêbûne, zarokên wan li vir mezin bûne, li hêviya vê rojê bûn, wê vegerin lê peyama wan jî ew e vegereke ku li wir êdî xwedî helwest bin, xwedî nerîn bin. Bêguman em tev de dizanin rewşa Efrînê ku divê ew jî di nava ewlehiyê de jiyan bikin. Çimkî ku em tev de dizanin rewşa Efrînê çawa ye. Li gorî rêkeftina ku hatiye ragihandin dê biçin. Dê ew ê jî li gorî rêkeftinê sibê karwanê yekem be wê ku bi awayekî fermî wê ji bajarê Hesekê ji çarxereya Panorama berê xwe bide Efrînê. Helbet ev jî kêfxweşiyeke mezin bû ku me xwest em ji nava gelên xwe yên Efrînê ku li bajarê Hesekê dimînin em ji we re ragihînin. Belê Mihemed Badrî nûçegihanê me ji nava Hesekê û bi taybetî ev peyamên ku Mihemed dayî yên têkildarî vegerê û her wiha girtina nêrîna yek ji dayikên Efrînî û hestên wî yên têkildarî vegerê bi me û bi bînerên hêja re parve kir. Mihemed em gelek spasiya te dikin ji xwe sibe jî têkildarî vê yekê bawer dikim kêlî bi kêlî bi awayekê zindî tu yê van agahiyan û van peyamên ku hem xelkê me yê Efrînê û di Rewşa wan de koçberên serê kaniyê û hêviyan kesên koçber yên ku ji bo vegerê jî. Tê bi bînerên me re parvekê ji bo beşdarbûna te gelek gelek spas. Her hebî. Belê bînerên hêja aqûbet li tevahiya koçberan. Weke ku dayika Efrînî dibêje ne tenê ji bo Efrînê ji bo tevahiya koçberên ku ji cih û warê xwe bûne aqûbet li wan û ev yek weke peyamek weke hesteke cuda ji bo Efrîniyan bi taybetî derdikeve holê ku ev şev wê çawa ji bo wan derbas bibe û sibe seherê wê çawa bi rê bikevin ev hesteke bi çi awayî ye ji bo wan koçberan di nava peyama dayikê de jî baweke zelal derkete holê û bi hêviya ku her tişt li gorî dilê wan pêk were û bi vî awayî jî derbas bibe û vegereke biromet ya ku Ewqas êş û zoriya ku kişandine ku ji bo tenê bi serbilendahî li Efrînê vegerin, sibe ev daxwaza wan pêk were û bikaribin bi awayekî ewle û aram careke din li Efrîn warê Zeytûnê li Efrîna rengîn veger pêk were. Her em bi nûçeyên xwe yên di rêzê de jî dewam bikin ji ber ku ji herêmê û ji cîhanê gelek nûçeyên têkildarî rewşên heyîn metirsîdar yên ku divê agahiya bînerên me, agahiya we jî çêbibin hene ku yek ji wan jî Bi taybetî hem hema bi nêzîkî Hesekê em dewam bikin rewşa jiyanî ya xelkê li gundewarên Çiyayê Kezwanan a Hesekê her ku diçe zehmettir dibe. Gundî gazinan dikin ku xizmetên bingehîn kêm in û hikûmeta demkî di peydakirina pêwistiyên wan de berpirsyar in. Belê her bi dîmeneke gundiyên li Çiyayê Kezwanan derkete û şert û mercên dijwar ên dijî nîşan dide. Şênî dibêjin pêdiviya bingehîn bi taybetî sotemenî li herêmê qut bûye, li kêlaka wê jî rexne li nebûna baldarbûna hikûmeta demkî dikin ku nikare hewcedariya wan yên jiyanî, aborî û xizmetguzariyê pêk bîne. Bi gotina wan saziyên hikûmeta demkî di ber şopandin û peydakirina xizmetguzariyê de berpirsyar in. كيلو خاطر ما اقدر اجيب لهم رغيف خبز ما عنده وما ضرب والله العظيم بنزين خالص منو Bînerên hêja îro li Cindirêsê ya Efrînê a dagirkirî sê ciwan piştî ku hatin şêlandin hatin kuştin. Ciwanê bi navê Murat Husên Ezîz ji gundê Yalonqos yê Cindirêsê ye û Ehmed Berekat jî ji gundê Cebel El Has yê başûrê El Sifêrê ye. Nasnameya ciwanê sêyemîn jî heta niha nehatiye zanîn lê li gorî agahiyan Her sê ciwan li firoşgeheke zêrîngehê dixebitîn. Rêxistina Mafê Mirovan ya Efrîn Sûriyeyê da zanîn ku ev bûyer li nêzîkê taxa Bazara Nû ya li kolana Bîstan a bajêr rû daye. Piştre cenazeyê ciwanan ji aliyê malbat û dostên wan ve bi girseyî hate oxirkirin. Li gorî agahiyan jî aliyên peywendîdar ji bo şopandina sûcdarên lêkolîn jê dane destpêkirin. Binerên hêja em êdî derbasî Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê bibin ji ber ku yek ji cihên ku herî zêde niha bala gelê Kurd li ser e, dilê gelê Kurd pê re ye ew jî hem rewşa Rojhilatê Kurdistanê ye û bi wê ve ji jî girêdayî rewşa li Başûrê Kurdistanê ye ji ber ku hema rojane êriş li ser xaka Başûrê Kurdistanê pêk tên lê destpêkê em qala Rojhilatê Kurdistanê bikin hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê Derheqê êrişa rejîma Îranê yên li dijî partiyên Rojhilat di daxuyaniyek dan hevpeymaniyê got, Ev êriş nîşan dide ku êdî dawiya desthilatdariya Komara Îslamî ya rejîma Îranê nêzîk bûye. Hevpeymaniyê diyar kir ku şeva borî navendên Partiya Rojhilatên Kurdistanê û bajarê Hewlêr, Silêmanî û çend deverên din yên Herêma Kurdistanê hatine armanckirin. Li gorî daxuyaniya hevpeymaniyê di van êrişên terorîstane ya Komara Îslamî û hêzên wê de pêşmergên Komele a Şoreşger ya Zehmetkêşan ya Kurdistanê ya Îranê Îsmaîl Rehmanî û karmendê asayîşa Balefirxaneya Hewlêrê Welat Tahir şehîd û her wiha çend pêşmergeyên din yên Komele a Şoreşger û Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistanê jî birîndar bûn. Hevpeymaniyê sersaxî ji malbatên şehîdan û partiyên siyasî re xwest û got, Em di wê baweriyê de ne êrişên Komara Îslamî nîşaneya ku desthilatdariya wê ya dîktatorî ber bi dawiyê ve diçe ye. Bila gelê Kurd berxwedan û têkoşîna bênavberiya ji bo hilweşandina Komara Îslamî û bidestxistina mafên netewî ya gelê me armanca hemû şehîdên me yên û em ê vê jî bênavber bikin. Bilher li parêzgeha Urmiye ya Rojhilatê Kurdistanê ji ber êrişeke li ser kargehekê neh kesan jiyana xwe ji dest da. Rêveberê Giştî yê Heyva Sor a Urmiyeyê eşkere kir ku di encama êrişa li ser kargeheke hilberîna nîşa û ard a li Nexdayê de herî kêm neh kes mirin, Kesek jî winda ye û neh jî birîndar bûne. Bi gotina Rêveberiya Heyva Sor a Urmiyeyê çar jî birîndaran karker in û pênc jî ajokarên barhilgiran in. Hamîd Muhabî îşaret pê kir ku çar kes ji birîndaran karkerên kargehê ne û pênc ji wan jî şofêrên barhilgir in. Li gorî avahiyan li gorî agahiyan baregeheke artêşa Îranê li nêzî wê kargehê hebû ji destpêka êrişên Îsraîl Amerîka ve ev cara çaremîn e ku li Nexdayê qurbanî çêdibin. Sêyê mehê jî li navenda bajarê Nexdayê êrişê baregeha Welî Esra a Supeyên Pasdaran hatibû kirin û di encamê de şeş pasdarên rejîma Komara Îslamî ya Îranê hatibûn kuştin. Belê her piştî destpêkirina êrişa Îsraîl-Amerîka ya li dijî Îranê herêma Kurdistanê jî dibe armanca êrişên bi mûşekan li êrişeke li dijî bajarê Hewlêrê de endamekî asayîşa balefirgehê jiyana xwe ji dest da û sê karmendên din jî birîndar bûn. Parêzgarê Hewlêrê Umîd Xoşnaw ragihand şeva borî neh caran bi dronan êrişî ser Hewlêrê hatiye kirin û piraniya wan hatine têkbirin. Xoşnaw eşkere kir ku di encama êrişê de karmendê asayîşê Welat Tahir ê bavê sê zarokan e jiyana xwe ji dest da. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî got Welat Tahir di encama êrişeke terorîstî ya neheq û zilmane şehîd bûye û diyar kir ku wî di ber parastina vê herêmê de canê xwe da. Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê Mesûd Barzanî jî destnîşan kir ku hinek kom û alî li ser navê muqawime êrişê jîngehên sivîlan aboriya Başûrê Kurdistanê û baregehên pêşmergeyan dikin û got, Divê hemû alî baş bizanibin ku her tiştekî sinorê xwe heye. Her weke diyar kir ku pêşmerge zilm û zordariya ti aliyan qebûl nake. Nabe ku êrişî Herêma Kurdistanê û ewlehiya wê bê kirin. Di vê çarçoveyê de Barzanî bang li hikûmeta Iraqê û parlamentoyê kir ku sinorekî ji van êrişan re deynin û ragihand ku ew nahêlin Herêma Kurdistanê bibe qadeka şer. Parlamentoya Iraqê hemû êrişên li ser Iraqê û baregehên ewlehiyê û leşkerî şermezar kir û destnîşan kir ku bi ti awayiyê rê nadin aliyekê welat ber bi şer ve bibin. Li kêleka vê jî Amerîkayê bang li welatiyên xwe yên li Iraqê kir ku bi awayeke lezgînî ji nava xaka Iraqê derbikevin. Belê bînerên hêja peyameke din ya girîng ya sereke ji Başûrê Kurdistanê hatiye vê carê jî ji Serokê Yekêtiya Niştimanî Kurdistan YNKê Bafil Talebanî hatiye ew jî têkildarî her kesên ku dixwazin ewlekariya Başûrê Kurdistanê têk bibin ji bo wan hişyarî hatiye dayîn û her wiha Bafil Talebanî dibêje wan navê kesên ku êrişên li ser xaka Başûrê Kurdistanê kirine ku bûne sedema ziyan li xaka Başûrê Kurdistanê bibin sedema kes li nava Başûrê Kurdistanê jiyana xwe ji dest bidin û birîndar bibin şandine ji bo Bexdayê û her wiha hişyariya wî yekê jî di peyama xwe de dike ku û dibêje. Eger Bexda li gorî ku tê xwestin gavan naavêje, vê carê ew ê bi xwe tevdîrên xwe bigirin û ew ê rê nedin ku kesek ewlekariya Başûrê Kurdistanê têk bibin. Ev jî weke peyama herî dawî ya ji nava Başûrê Kurdistanê ji aliyê Serokê Yekîtî Nîştimanî Kurdistan YNKê Birêz Bafil Talebanî ve hatiye. Me xwest em wê peyamê jî bi bînerên hêja re parve bikin û piştre jî em ê niha nûçeya cengê ya şerê di navbera Îsraîl, Amerîka û li dijî Îranê de bi bînerên hêja re parve bikin ji ber ku ev şer êdî di roja xwe ya nehemîn de jî dewam dike. Di tevahiya şevê de navendên enerjiyê yên Îranê li paytext Tahran û deverên din bûne armanca êrişan hemwextê vê yekê jî rejîma Komara Îslamî ya Îranê lîderê xwe yê olî hilbijart. Amerîka û Îsraîlê di şerê xwe yê li dijî Îranê de hêza xwe dane ser têkbirina navendên enerjiyê yên Îranê. Di şevekê de pênc navendên petrolê yên li Tahran û derdora wê bombardûman kirin. Li gorî televîzyona dewletê ya Îranê di êrişan de herî kêm çar kes mirine. Hate ragihandin ku agir li navendê hatiye vemirandin. Hêzên hewayî ya Îsraîlê ragihand ku operasyonan binesaziya leşkerî ya li Îranê kiriye armanc. Ev cara yekî ye depoya sotemeniyê ya li Tehranê bûne armanca êrişan. Piştî van êrişan Tehranê a bi şewata li cihê petrolê sor bû. Hemwextî van êrişan rejîma Komara Îslamî ya Îranê lîderê olî yê nû diyar kir. Hate ragihandin ku Meclisa Pisporan a 88 endamî ku berpirsyariya hilbijartina rêberê olî yê welêt e li ser namzeteke ku ji hêla piraniyan ve hatiye pejirandin gihiştine lihevkirinekê. Lê belê navê rêberê nû hîna bi eşkere nehate ragihandin. Di demeke ku ev bûyer rûdayîn de daxuyaniyeke din ji nava Îsraîlê hat. Artêşa Îsraîlê ragihand ku ew ê ew lîderê nû jî bişopînin û got, qedera wî jî wê weke ya Ayatullah Elî Xameneyî be. Di vê navberê de peyamên tund ji Serokkomarê Îranê Mesûd Pizîşkiyan jî hat. Pizîşkiyan hişyarî da ku êrişên li ser hedefên Amerîka li Rojhilata Navîn dibe ku zêde bibin. Serokkomarê Îranê diyar kir her ku zext li ser wan zêde bibe bersiva wan jî wê dijwartir bibe. Di vê navberê de Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê jî dibêje Îran navendên qelebalix yên sivîlan dike armanca êrişên xwe. Belê bînerên hêja eniyeke din ya şerê ku heyî ew jî xeta Libnanê ye. Li Libnanê dîsa aloziya di navbera Îsraîl û Hizbullahê de zêde dibe. Libnan dibêje operasyoneke hêzên taybet ên Îsraîlê li Geliyê Bekkayê bi komkujiyê bi dawî bûye. Îsraîlê jî ragihand ku du leşkerên wî hatine kuştin. Li gorî Wezareta Tenduristiyê ya Libnanê di êrişê de herî kêm 41 kes hatine kuştin û 40 jî birîndar bûn. Di nava miriyan de sivîl, zarok û sê leşkerên Libnanê jî hebûn. Her wiha wezaretê diyar kir ku di nava hefteya dawiyê de 394 kes hatine kuştin. Tê îdiakirin ku armanca operasyonê dîtina termê pîlotê Îsraîlê Ron Art bû ku 40 sal berê li Libnanê winda bûbû. Komandoyên Îsraîlê bi şev daketin gund û bi hêzên Hizbullah û hin gundiyan re ketin nava şereke dijwar. Şahidan gotin leşkerên Îsraîlî cilên artêşa Libnanê li xwe kirin û ambulans bi kar dianîn. Îsraîlê jî ragihand ku li başûrê Libnanê du leşkerên wî hatine kuştin. Hizbullahê diyar kir ku Îsraîlê nêzî 40 êrişên hewayî dane destpêkirin da ku leşkerên xwe vekişînin. Êrişa li gundê Wêrankirê berfireh pêk hatiye û xanî û cih jî kavil bûne. Artêşa Îsraîlê ragihand ku di dema operasyonê de tu leşkerên wê birîndar jî nebûne. Şerê li Nebî Çîd vê sinûrdar nema. Artêşa Îsraîlê vê dawiyê diyar kir ku li seranserî Libnanê li zêdetirî 500 hedefan xistiye û zêdetirî 70 endamên Hizbullahê hatine kuştin. Li gorî Neteweyên Yekbûyî jî ji ber êrişên zêde dibin bi deh hezaran kes ji malên xwe dibin. Belê di wexteke ku ev şer û alozî li nava Rojhilata Navîn berbelav dibe vê carê li derve ango em jî li Ewropayê jî bûyereke balkêş pêk hat li. Ber Balyozxaneya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li paytexta Norwêc Osloyê deng derengiya şevî teqînek çêbû, polîsan dest bi lêpirsînê kiriye ka têkiliya wê bi şerê li Rojhilata Navîn re heye yan na. Polîsên Norwêcî diyar kirin ku teqîn saeta destpêkê ya rojê pêk hatiye piştî wê yekser berê xwe dane cihê bûyerê. Li gorî agahiyên berpirsên polîsan belav kirî ti ziyaneke canî pêk nehatiye. Rêveberê polîsan jî gotin, Heta niha di encama lêkolînê de ti amûreke din a teqînê li qadê nehatiye dîtin. Lêpirsîna sedema teqînê jî dewam dike. Polîs diyar dikin ku vê qonaxê de ti delîl tune ne ku bûyerê bi aloziya li Rojhilata Navîn ve girê bidin. Rayadaran gotin lêpirsîn dewam dike û hemî îhtimalên têne nirxandin. Piştî teqînê derdora balyozxaneyê hate dûrpêçkirin. Tê gotin tîmên polîsan wesayîtên li herêmê radiwestînin û kontrol dikin. Tê payîn ku daxuyaniya fermî yên derbarê bûyerê de bi pêşveçûna lêpirsînê re jî werin eşkerekirin. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û careke din roja heştê adarê li tevahiya jinan pîroz dikin û dibêjin heta sibe careke din bên pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.